Belê temaşevanên birêz raporta siyasî ya PDK-Sê ya meha Eylûnê li gel mêvanê xwe birêz Beşar Emîn endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya şirove dikin. Birêz Beşar hevdema te baş be. Spas tîro mêvanê me ye. Ji xwe raporta siyasî ya PDK-Sê ya meha Eylûnê hatiye belavkirin, derketiye. Di destpêka raporta xwe de PDK-Sê behsa civînên Xula 77emîn ya Komeleya Giştî ya Netewên Yekgirtî li New Yorkê dike. Hûn wekû PDK-Sê hûn çawa civînên Komeleya Giştî ya Netewên Yekgirtî li New Yorkê dinirxînin? Di destpêkê dikere bikin. Silav û rêz ji we re û ji karmend û temaşevanê we re. Rastî jî yanî ev civata a a a giştî a Umam Mutehîde Yanî behsa îtiyadî bû, civat îtiyadî bû a dewra 77 behsa bû ji xîlal gotin, gotar û gotinêk hatin kirin û mudaxelat ser gelek mesail sekinîn û mesailê bo ertewetûr dinyayê di cîhanê çi. Lê a taybet bi rastî bi nisbetî me şandê opozisyonê û ê Hey'a Tefawudê ê çi ê Îtîlafê çi Lejna me ê Eleqat Xaricîye li wê derê peyda bûn û yan dawe bûn li wê derê. Bi rastî jî ev e ciyê ciyê seknê bû, ciyê şehnaziyê bû li wê derê peyda bûn û neşatat kirin û lîqaat kirin û dîtin kirin. Li New Yorkê gelek lîqaat bûn. Em nabên taybet li Kurdan re, em dê ew lîqaatê kirin bi rastî jî Çi ê Rîasa Îtîlafê û çi ê Hey'a Tefawudê lê nûnerê me jî beşdar bûn bi wan re. Bi pirayê wan re, em nabên heger ne giş bin bi pirayê wan re. Lê a gelkî em ser cem sekinin a komîta me yê a têkiliyê derve a encûmenê bi Wizareta Xariciya Amerîkî re rûnişt li Washingtonê. Ewaya ewaya ciyê bi rastî ciyê rehetiyê bû. Ji ber gelek mesail guftugo bûn, çi meselê Sûrî bi giştî, çi meselê herêma herêma me Şerqê Furat û herêma herêma me bi taybet ciyê ne rehetiyê bû bi rastî li gor hevala li gor şandê li gor li gor têkiliyê wan û li gor lijna me ya eleqata yanî ciyê rehetiyê bû ew dîtin bi rastî. Birêz, eger em bên li ser civaka navdewletî û paşguhxistina wê ji doseya Sûriyeyê, ji xwe ew jî ji ber mijûliya wê ji şerê navbera Rûsya û Ukrayna de êdî doseya Sûriyê hatiye paşguhxistin. Eger em li ser Amerîka bi taybetî bisekinin, niha Amerîka mijûlî gelek doseyan e. Gelo Amerîka kare hevsengiyê di navbera tevaya doseyan de bike û gelo rola wê nayê ji dest dan dema ku mijûlî gelek doseyan dibe yek ji wan Sûriyê? Belê me jî di raporê jî vî rengî hatî. Wextê bi rastî jî îhtîmamatê Amerîkî gelek in ana yanî bêtir teban mesela şerê Rûsya û Ukrayna meselê bo ev tewetur dinyayê tev dîdê, meselê meselê Sînê û meselê dewrê wê çê dibe xurtayî, meselê meselê têgirî bi meselê melefê newewî Îranî bi gelek mesail hene bi rastî ê Amerîkan pê mijûl dibin. Ê ekîd ew ê tesîrek wê hebe bi nisbetî mantiqa me, bi nisbetî herêmê, bi nisbetî yanî wê hinek tesîra wê yanî wê sivik bibe bi van mesailê din ji ber îhtîmamat. Lê car dî jî me dibê dewletek mezin e, muessesatî ye, her qismek, her cîhetek, her tiştek îxtîsasatê wan hene, her hinek karin mijûl bibin bi cîna re. Mesel êma wextê herêma me herêma me makî tê Yanî sefîrekî xwe dişînim û meselekî xwe xwedî selahiyat in, xwedî re'y, xwedî mewqif, xwedî tişt in û xwedî îmkanat ez bi zanebûn tê çilo karibe bike. Dibêjim wê tesîra wê hinek kêm hebe lê ez dê tadî dewletek muesesatî ye, dewletek mezin e, îxtîsasat û tiştên hene ew her yek karê karê xwe dike. Ez dibêjim wê mijûlbûna wê li cem e heger li ser me disekine ez dibêjim ne li ser wan disekine bêtir. Ji ber ez nabêm ew westiyan û melel bi wan re çêbû û ew bêhêvî bi wan re çêbû lê ez dibêjim gelekî bi bînek fire bi mer dan û stendin xasten bi ji bona yekrêziya Kurd, ji bo helwesta Kurd. Yek helwesta Kurd, yek rêziya Kurd. Ez gelekî ber mijûl bûn û gelekî ber westiyan û tevî wê jî yanî ji me negeriyan hetanî anha. Carek din jî bi îhtîmam, carek din sefîrê wan ê gihat ê dawîn bi rastî jî bi ehemiyet, bi giranî jî raşt vê meseleyê xweşkayî jî li cem Baş e, tu behsa dan û standinan dike. Yanî dema niha de tu pêşketinek derbarê dan û standinan de çêbûye li ser axaftina te? Na, na ez ne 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 ev qesdan, qesdan me îhtîmama wan. Belê, belê. Li eva me bi rastî anha hetanî anha jî tevî ji alî encûmenê tu helwestên nuh tune ne, yanî yek rêzî, yek helwest cem me wek tiştek stratejî dê li ser aliyê din sekine. Aliyê din hetanî anha yanî tu tu mewqifên nuh nedane û tişta heyî yanî tesrîhatê wan û te û mesailê wan ê kiryarê girtikin jî bi rastî ser dê ê muerqil in ji vê meselê re û bêtir tesrîhatê wan ê eşkere vê talî gotin. Birêz Beşar, em ê bên ser vegera peywendiyan navbera rejîma Esed û Tirkiyê de ji xwe PDKS di raporta xwe de behsa vê yekê jî kiriye. Yanî PDKS çawa seyrî dubare vegera peywendiyan di navbera rejîma Esed û Tirkiyê dike? Baweriya min û li gor raporê jî hatiye ez dibêjim ev mesele ne ne bi hesanî dibî. Yanî ev heye gelekî zehmetiyê wê hene, ereqîl û eqebatên bêtir meseleyê muhacirîn a. Yanî muhacirîn ana dibê yanî ana Tirk ji xwe re bi rastî ji xwe re ji wira mesalihê xwe bi tiştê xwe dike. Tirkiye nikar mewaqifa bi Rûsan bikişîn heta talî û ne bi Îraniyan re ji ber girêdayî bi NATO, girêdayî bi Xerbê, helîfê hevî stratejî ne. Dewlet Tirkiye dewletek elmanî ye heta welew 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 hizba Erdogan hizbek dînî jî lê ez dibêjim lê ez dibêjim meseleyê muesesatî ye muesesatê ava bûn ser tiştê elmanî ez dibêjim Tirkiye nikar pê here heta tariyê ez dibêjim ew ê bimîn muqeyed bi qeraratê dewrî wê bimîn muqeyed bi qerar 2254 wê bimîn muqeyed bi merceiya Cinêv bimînin muqeyed bi wan dewabitê xerbê danîne û diwelê di halê Amerîkana danîne ez dibêjim ew anha di mecalê mesalihê xwe yê anî wextî didilive û rûs jî vê nehiyê îstiqlal dike mesalihê Îraniya jî û a Rûsa jî a a Tirka jî bi rastî vê vê rolê radibe ji ber ew jî gelkî mijûl bi Ukrayna û ew jî yanî muteweret tê de û vê meselê dixwazim nisbetî Sûriye karekî bike yanî û dûr e em nabên wê piştguh bikin lê wê sivik bibe mesailê xwe tê de loma îro bi giranî dixwaze tiştekî ji Sûriye re bike Bin hiceta ya Yekîtiya Erdê Sûrî, bin hiceta siyadeta Sûrî, bin hiceta nizamçê û mesalihê Tirka û ê Îraniya jî îstiqlal dike ji bo belkî alîkar bin pê re ji bo vê. Lê ez dibêjim talî yanî ev heye mewdûê muhacirîna tenê mabe yanî mesele çareser nabe wê zehmetiyê gelek hebin û heta eger tiştek jê ciyê wê ser me da dirêj. Ji xwe PDKS di raporta xwe de behsa gelek xalan dike li ser rewşa Sûriyê bi giştî, Rojavayê Kurdistanê bi taybetî ya herêmê û ya deverê behsa wê dike. Eger em li ser pêşveçûnên Rojavayê Kurdistanê jî bisekinin. Yanî nerîna PDKS derbarî rewşa Rojavayê Kurdistanê çi ye? Gelo gihiştiye çi qonaxekê? Li cem ev rastî rewş her der hetanî anha yanî aloz e, nexweş e, yanî meseleyê meîşî, meseleyê îqtîsadî, meseleyê xedemî, ev tiştana tev di bi rastî digêne zehmetîk zor ser ji xeynî girno mesela nehiyê emnî yanî qesfa qesfa Tirkiyê heye teqrîben rojane meseleyê girtina PYD'ê jî girtina xorta mulaheqa wan, girtina qasîrata keçika yanî ji bona tecdîda îcbarî ji bona Yanî gelek mesela ji xeynî berê berî niha jî mekatibê me û tiştê me çi nêzîk mekteba me yê a hizb a Hesekê şewitandin mekatib wekî di yanî bi rastî jî wez'ekê daxit îtîcahê bêtir xelk bazin xelk biçola yanî baweriya me hêviya me ew e ge ev meselana ji cem bê sekinandin bi mesûliyet karibin tiştan bikin. Bi nerîna PDKS'ê rewşa navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê gehiştiye asta herî xirab. Baş, eger em li ser her sî navçeyên Efrîn yan jî herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê û Girê Spî û Serêkaniyê jî bisekinin, PDKS çi çareseriyekê dibîne ji rewşa her sî navçeyan re? Ev seh e, ev rast e. Yanî rewş li cem wan xerabtir e ji xwe. Ji ber ew muselehîn întîhakata dikin, yanî tiştê xerab dikin, dara dibirin, texyîra demografî çêdikin, nizam çi dikin, gelek zehmetî bi nisbetî Efrîn û Girê Spî û Serêkanî yan zehmetî bêtir hene. Û em car dijî em dibêjin wek PDKSê, wek wek em ji muaredê ji xîlalî encûmenê, em ji muaredêr jî dibêjin û em ji dostar jî divê hatî gotin û divê hîn bêtir jî bê gotin. Dibîne erkek ser nûnerê me çi di çi di îtîlafê de û çi di têkiliyê derve de karibin karibin bi rastî bibînin tiştekî wek Amerîkan, wek Tehalfa Dewlî, heta Rûs cem Rûsa, heta dîtina cem Tirka ino ev mesele sivik bibe li ser vî vî xelkî, ser vî miletî sivik bibe, karibin dextekê bikin, bihêlin ev tişta sivik bibe. Em dibêjin dibîne erkê me wek PDKSê, wek encûmen bi nemre yek û nûnerê me di wan ciya de bi rastî ew Radêje mesûliyê ji bo vê meseleyê bêtir dibe dixwe. Belê, zor spas ji bo endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Birêz Beşar Emîn îro di mêvanê me bû zor spas li ser axaftinên te.